L'Afrîna Rojavaya Kurdistanê kiryar û binpêkirinin grûpên çekdar di dermafê welatiyên Kurd de berdewam in. Herî dawî, Bajnenû bi zorê li ser navçeya Şiyê sepandine, welatiyekî bi temen ji mala wî jî derxistine. Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan eşkere kir ku çekdarên grûpa Slêman Şah ku dest danîne li ser navçeya Şiyê li gundewarê Efrînê, Bajnenû li ser welatiyan sepandine. Her kes lê wê navçeyê divê 15 jî sedî ji ber hemên werzêçandiniyê yê rezên tirî bida wan çekdaran, tab kirîna sendoqan jî divê ji heman grûpan were kirîn. Herwiha heman çekdaran 2500 ta bi 3000 lêreyên Sûrî li ser her malbatekê li gundên deverê bi buhaneya çaksazkirina baregeha sereka ya grûpa Slêman Şah li her gundekî sepandiye. Hin welatî ta bi 100,000 lêre li ser wan hatiye sepandin. Girêdayî kiryarên heman grûpa çekdar ji derê te kes kir ku hin çekdarên wê welatiyekî bi temen li gundê Çexla ji nava mala wî derxistin, da ku dest deyne ser malê û bêxine baregeheke leşkeriya nû ji xwe re. Girêdayî heman mijarê Rewangeha Sûrî got ku li bazara Cindêrsê jî çekdarên grûpa Ehrarê Şerqiyê bawayekî hovane bi tundî li welatiyekî xwedîpêdiviyên taybet dan, bi tometa negirtina rojiya Remezanê û di encamê de bi tundî birîndar kirin. Di beramberî wê yekê de li gor hin jêderên xwecehî, hejmarek grûpên çekdar bi taybet çekdarên grûpên Hemzat, Sultan Murad û Emşad li Efrînê deverên din yên li jêr kontrola wan li Rojavayê Kurdistanê, maddeyên hişbir û Iraqê û corên din ku li gor yasayên şerîeta Îslamê qedexe û gunehin difroşin û belav dikin, bazirganiyê jî pê dikin. Ji destpêka operasyona Tirkiye leşkerî bi alîkariya grûpên Sûriyên çekdar li ser Rojavayê Kurdistanê û kontrolkirina wan ji deverên Kurdî re serbarî hemî kiryarên kirêt û dûr ji mirovatiyê, dizî û talankirinê û desteserkirina mal û milkên Kurdan, sepandina bacan bi awayekî birêkxistinkerî, guhertina demografî jî lê Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Hetanha turêgirî li wan grûpên çekdar û kiryarên wan re nehatine danîn. Elî Umar